Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser demsala zeytûnan li Efrînê em bizanibin çawa proseya çinîna zeytûnan li Efrînê birêve diçe û çi astengî tên pêşiya cotkaran bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Dara El Husarî çalakvanê sivîl gotûbêj bikim. Birêz Dara hevdema te baş be. Niha demsala zeytûna ye li Efrînê. Proseya çinîna zeytûnan eger çima bêje niha çawa birêve diçe bi giştî. Kerem bike. Dem baş ji we roj temaşevanê we. Demsala çinîna zeytûna îsal wek salê par û pêrar bû. Çi ferq û cudahî tê de nehate kirin. Ew grûpên çekdar ê ku li gel artêşa Tirkiyê derbasî xaka Efrînê bûnî, dest li ser bi hezareha darê zeytûna danîne û belkî wan ji xwe re jî diçinin û gelek gund jî hene. Xelkê wan gundan naçe dikare biçe nav gundê xwe jî çend gundek hene. Xelk nikare vegere wan gundan. Lê di derê de em kanin bêjin dizîn û darîbe ew navê ku lê kirinî darîba parastina darê zeytûna hîn jî berdewam e. Her çend bû li vê dawiyê çend grûpekê, du grûp bûn, sê grûp bûn bi hevdû re beyannameyek derxistin ku îsal ev tecawizatê ku çê dibin û ew zarîbê ku ji xelkê hatine standin lazim e ji wan re were vegerandin. Yanê di mawê deh roja de. Lê yê ku me dîtî di van deh roja de hîn kiryarê di wana hîn wekî xwe man belkî eger ez bêjim karim bêjim zêdetir jî bûne. Yanî ew biryarê ku hatinê derxistin biryar tenê li ser kaxetê bûn tiştek di barê emelî de tiştek nehate cîbicîkirin. Di vê derê de cihê amajeyê ye em pê bikin ana ev sala 2030 jî ew ê ku ew şerîkekek avidan kirine yan navê şerîkê Tarîn Tarîm Krêdî ye. Ew şerîkete şerîkeyeke Tirkî ye tenê ew kare zeytê zeytûna bikire ew perehên ku ew datînin. Taban li vê derê cihê amajeya em wê jî bikin çi bi erzanî wê zeytûnê ji wên zeytê ji xelkê dikirin û ferq û cudahiyeke mezin heye di navbera wên perê ku li Efrînê ji xelkê dikirin hema ku derbas dibe aliyê dî yê sinûr li vê deme amanca me bêjim ku derbas dibe Tirkiyê de. Birêz Dara te behsa bacan kir. Te got deraib yan jî bac li ser wan hatiye ferzkirin. Biryar bû ku hatiba rawestandin lê wekû te got bi tenê gotin nehatin rawestandin. Ew bac çi ne? Ger çimer behsa wan baca bike astengiyên ku tên pêşiya proseya çinîna zeytûnan çi ye di îsal de? Yanî bêhtir ew bac çi ne û astengî çi ne? Ew bac yê têne bi navkirin bacê parastina darê zeytûna. Zanî her ser darekê du dolar ferz kiribûn, hindek cihê dî jî wek devera şî û ewê dî heşt dolar ferz kiribûn li ser xelkê. Yanî yê ku 500 yan 1000 darê wî zeytûnî hebe lazim e 8000 dolar bide. 8000 dolar mewsima wî hemî 8000 dolar dernaxe. Li vi derê em kanin bîne ser ziman Hacizê Sultan Murad ê ku bi grûpê Sultan Murad li gundê Kotan Kotana dimîne. Li roja 25 dehê sedî 40 li xelkê ferz kiribû. Yanî piştî ku xelkê çû zeytûnê xwe berev kirin û xistin çuwala de hatin ser haciz ji her deh çuwala wan çar çuwala ji xwe re digirtin. Taban li vê de navê wî jê re dibêjinê Ebû Emran. Ew nefs wan kiryara li gundê Bîbeka û Zerka eynî tiştê dike, sedê çelê ji xelkê distîne. Li vi derê ez kanim ji te re bêjim yanî wek nemûne li gundê Kutana û Epila û Eşûnê û Bîbeka û Berkaşê û Kêla li vê derê yek heye navê wî Ebdilezîz Osman e, pê re dibêjin Ebû Osman. Ev ya bi dehê belkî bi hezara darê zeytûna di van gunda de dest li dayîne ser wana ye bi heceta ku xelkê ew xwediyê wan dara di esas de teamule bi PYD re dikirin û bi rejîma PYD re dikirin û îro jî çênabe ew vegerine gundê xwe li deverê Şehba û evê dîne ew dara ji xwe re birine. Îca cida ji vênê bi şev ev grûpên çekdar tev ew kesên nefsnizmê ku hatine di Efrînê de îro teva wan grûpa û di bin parastina wan de bi şevê diçin darê xelkê birev dikin. Li vi derê ez karim bêjim li devera Reco bi taybetî û li gundê di meydana heft perçê di meydana. Li vi derê ciye tiştekî dî heye. Em kanin bîne ser ziman û yek heye bi navê wê Selîl Xalîdî ye li gundê di meydanek Bezê yan li meydana li devera Reco li roja 30 bû çû kete hindir ewekê de mesaraka zeytûna de yan mekbesa zeytûna em jê re dibêjin. Û 30% ji ser xelkê hate ferzkirin, yanî piştî ev li dîroka 26ê de habû bibûre, 30% ji zeytê zeyta safî wî ji xwe re stand û bir. Yanî deh tenekê de hebûn wî sê teneke ji xwe re radikir û dibir li pêş çavê tirka jî yanî. Ji ber ku eger roja kesek bêje wellahî tirk van yeka nizanin van kiryaran nizanin. Ev kiryar heyanî roja îro jî berdewam in û heyanî vê deqê ku em bi we re jî diaxivin berdewam in. Li hemî cih û gundê di Efrînê ev bac hene. Carna jê re dibêjin bacê parastinê, carna dibêjin bacê avdanê yan bi her bi her awayekî be bi her navekî be hema bes diziyê ji xelkê dikin. Lê li vi derê Cihê wê cihê wê em bîne ser ziman jî medamkî ewek derxistin wek beyannameyekê ku îsal ew baja nastînin mane xwe ev li ser xwe îsbat dikin ev salê ku derbas bûnî wan dizî ji xelkê dikirin bin navê bacê de. Ji ber ku ew hinek grûbê çekdar in ne çi hikûmetek e û ne çi îtîrafek pê hatiye kirin û ne temsîla xelkê jî dike. Baş e birêz Dara, te behsa em bêjin te'dê ku grûpên çekdar û derbederên ereb yên ku li Efrînê dimînin bi çi rengî te'dê li zeviyên cotkaran dikin û li em bêjin demsala yan jî zeviyên zeytûna dikin. Eger çimar bêjî bi çi rengî te'dayê li demsala zeytûnan dikin û zeviyên van cotkaran. Eger tu bêtir ji me re li ser van binpêkirinan tu raweste. Ana berî ku hetanî mewsima zeytûnê ji dest pê bike, wan pez û dewar bi xwe re anîbû berda nav zeytûnê di xelkê û zirar dikandin ev carê hîn berî ku zeytûn bigihîne. Piştî ku zeytûn gihîşt û hêdî wexta çînîna wê bûye, berî ku wexta çînîna wê bibe belkî bi heyvekê jî ew diçûn bi grûpa 50 100 kes hevdu kom dikirin û bi tev ew grûpê çekdar wekû parastin tev çeka bi wan re derdiketin diçûn nav zeviyê xelkê û ew zeytûn ji xwe re rêj dikirin. Zanî çi bi şev diba çi bi roj diba. Bi roj jî eger kesek çûba û ji wan re gotiba ka çima hûn we dikin yan jî ev darê min in çênabe hûn we bikin gef li xelkê gefê kuştinê li xelkê dikirin. Heyanî roja îro ez karim ji te re bêjim dehê hezarê dara belkî hatine çand çinîn bi destê van van xelka û bi destê ev grûpê çekdar xwedî zewiya bi tenê nikarin bêjin. Yanî ne ku ne ku herin gilî bikin, nikarin bêjin. Ji ber ku gef li ser wan hene, metirsî li ser wan hene, çi kesek tune wan biparêze ji xedr û ji pîsatiya van kesan. Lê heyanî vê vê deqê ku ana em bi we re deyn dikim jî ew ew kiryarana berdewam in. û di her deverekê de kesek nikare înkara wê yekê bike ku ew dizî heyanî roja îro jî berdewam in. Lê berî vê çi bi qutkirina dara dibû, îro çi bi çinîna mewsimê zeytûna dibe. Îca yê ku li vê de xirabtir li van van sala de bûnî çi bû? Te dît ew hatine Efrînê ew nizanin çawa teamulê û dan û stanê bi darê zeytûnê re bikin. Belkî ku diçine her Hêrekî zeytûna ku ew diçinin wê darê kor dikin. Ew dar belkî heta du salî dî jî zeytûn pê nekefin. Ji ber ku usûleka wê heye tu zeytûnê bînî xwarê û tu birevkî. Ew diçin hema rêj dikin bi dara be bi ne bi desta be bi her Alavekê be dizanî. Îca zirara herî mezin li wê de ye jî. Belê zor spas ji bo yê çalakvanê sivîl birêz Dar El Husarî, îro mêvanê me bû zor spas li ser beşdarbûna te.